dem û hemû dema we xweş be. Çi kesên ku di van kêliyan de li me guhdar dikin, her wiha li me temaşe dikin. Temaşevanên hêja, dîs dubare em li wir em bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Ji bo navê xeleka hanê û vê hefteyê jî em li gundê Qermanê ne. Niha em li gel dayika xwe hazir in, em bêhtir li ser jiyana wê nas bikin. Ya dê dema te xweş be. Sax bê, Xwedê ji we razî bê. Tu çawa yî, rewşa te çi ye? Walla elhemdulillah sax bê, serkeftin ji we re bê, sax bê. Sax bê, ya dê gelekî spas. Em te nas bikin, navê te, tu keça kê yî? Ez Ayda Mihemed Mînî Heşîx Mûsim ji Tilkember im. Serçavaya dê. Sax bi remakî me û li vê derê ez zewcî me. Belê. Çend salê te tu li vî gundî dimînî? Ê bi Xwedê 32 çî hema dawiya 88 a. Belê. 32 ez dibêm qey. Hek neketibî sisiya? Belê. Wate temenekî baş li vir qedandî. Ehe, hema emrê hindik min li wê de bihart. Qey 18 17 sal. Û va ê pir li vê de û ji emrê me çi mabe. Belê emir dirêj bi ji te riya. Sax be inşallah sax be ji her kes sar ya Rabbi. Ya dê em nas bikin te çi di jiyana xwe de derbas kiriye te çi te çi kiriye di jiyana xwe de. Ya dê jiyana me wek min ji te re got 17 18 sal e ez li cemala bavê xwe mam. Ê wexta ke em li wir bûn ne wek an hebû meîşet. Yanî kar tune bû, tiştek tune bû. Yek xwarin û vexwarin bû û ê kar jî dikirin dikirin wê çaxê belê bes ê me me nedikir. Na me nedikir. Gundê me bû, mala bavê muxtar bûn. Yanî me kar nedikir. Karê çolê, karê heriyê, karê ji dervî yanî hebûn ê dikirin. Belê. Te wê demê tu carî kar nekiriye? Na min nedîtî medrese xwend. Belê. Heya niha min xwend û min tu kar nekir. Bes ez hatim vê de kar çêbû. Mala xezûrê min çêlekê wan hebûn. Karê malê bû. Xwesiya min rehma Xwedê lê bi dikir me tiştek pêr bikiraya. Jê hatî bû wê dikir me jî tiştek pêr bikiraya. Em elimandin her tiştî ez cahil bûm. Ne ji wê baya ez nedielîmîm tişkî. Wê ez elimandim kişî. Ana ez bêm rehma Xwedê lê bi wê ez elimandim kar. Ê min kar nedîbû, min tiştek nedîbû, ez zarok bûm. Û me nekiribû, mişkila me me nekiribû. Ji me teserifî xwe hê me hebûn, vir di wê di me nekiribû. Bes yanî wê kar dikir, karkî bi cîwar û zane. Ji vê heye em elimandin. Yadê we te xwendina xwe jî kiriye? Eh, heya niha min xwend. Heya kî jî heya çawa refa niha? Sifê niha min xwend. Xwendina te çawa bi te derbas bû? Wallah baş bû, xweş bû. Ez tê sequtî me nema kemilan. Em li gund bûn, em dihatin beled me kirê dikir. Wê çaxê ne wek niha bû jî. Weste kêm bûn, tişt kêm bûn. Yanî me nema kemiland. Belê. Tu ji gund dihat bajar ji bo Me kirê dikir wê çaxê xanî me kirê dikir. Belê. Niha tu di xwendina xwe jî de ekîd serkeftî bû. Erê ez zanim xwendina xwe jî hatî jî bûm heya zarokên bû sefê niha jî me wadeyê erebî min ji wan re çêdikir. Em zarokê xwe xwendin erebî ana lawkê min der kurdî min kurdî nexwend kurdî gelkî baş e. Zimanê me yê der medresa kurdî Keçika min dikayî pîmey mamosteyê rê didê yê ê ez nizanim min nexwend bes erebî ba erebî zarokê min heya sefê niha ji ewa ila bûn min rê wan dida. Dîs jî tu kari zimanê kurdî bi wan re bielîmî? Ê ez karim bi wan re bielîmim bes kar û werê ez nevala tişt nam zanin yanî tîpena jî tişt na ez rê didimê bes keçika min dikayî rê didê. Belê saetayê xwe ji bo Mamostey ez ana wele mamostey texsîr nake rê didê yê. E mamosta wan e rê didê. Yadê niha jiyana te berî ku tu bizewici te got yanî te we tu karî nekir. Na wele me Lê herî nedikir. bêtir te jiyana xwe çi dikir? Ma me çi dikir? Tu xwehê xwe mesela Me em û hevalê xwe û xweyê xwe em gund bi xwe bi xwe bûn yadê. Me dilîst, me dixwar, me vedixwar, em radiketin. Cihan gelkî xweş bû jiyan yadê ne wek niha bû. Tirs tune bû, tiştek tune bû, dawetek heba yek du sê ro lê bû. Dûr ji van dera ezayak pêşeşro bû. Ê wekî dijî em bi xwe bi xwe bûn malê me bi xwe bi xwe bûn tirkan ber kes tune bû. Ê heçî bi xwe bi xwe bûn ji kalkekî bûn. Cem hevdû biçiyana bihatana ya ev tiştê werê jiyanê me gelkî xweş bû bes anha giş tirsê û giş qeleqê ma ka çi ye anha çi hal e anha. Dîsa jî xweş e. Xweş e xweş e bes em em jiyana xwe berdewam dikin ne em nakin. Em dev ji tişkî bernadin. Yanî jiyan dimeşê bes tirs pir. Ji tirsa tirkî wan wekî di pir lê bes xweş wela dîsa jî xweş û dîsa tiştek jî nasekine. Goş dimeşê, goş dimeşê. Goştik dimeşê yanî dûr bi ji van dera gurmînî li wî alî dikeve vir dîs karî xwe dikin. Em dîsa tiştek nasekine. Belê. Te behsa dawetê berê kir, sê roj tê diman. Erê. Erê heft roj sê roj jî ji bunyadî. Erê hebûn ek ji wa bunyadî. Yani wekî adet û teqalîdê berê bû. Werê bû eh. Heft roja dawet bû, roja hinê bû, roja di bû, dawet eh werê bû. Heyanî wan salana îja vê dawê ana bûne saetek di dor sala xwediyê dawetê dimeşin salê derin mala xwe derî digirin tên deriyê wan paqij mala wan paqij. Werê bû. Berê xwe heft roj bi hev re wekê dikir. Eh me dît me a heft roja dît wey. Erê em ne biçûk in jî yanî vayî em ne biçûk in û em ne yextiyar in bes me me dawetê heft roja dîya me a birê me heft ro bû a xeyr heft ro bû û êvarî nan çêdibûn û di roja nanê resmî çêdibûn û dawet resmî bûn e. Erê rê cîhaz bû def û zirne bû şeş heft ro lê diket. Daweta te çend roj bû? A min di ro bû. Di ro jî baş e. A min di ro bû li vê de îja ka berê wan çi lê xistibû roja hinê bû roja anîna min bû. Belê. A a min di ro bû li vê derê. Ya dê piştî tu zewicî jiyana te çawa bû? Ê me bi Xwedê wek min ji te re got piştî ez zewicîm ne wek malê bû. Tim xwesiya min bû rehma Xwedê lê bi xezûrê min bû û tiyekî min xort bû di hundir de. Wek min ji te re got heywanê wê hebûn xwedî dikir. Min jî tiştek pêr bikira bikira min nekira karê malê min dikir. Wê zanîbû min tiştek nekiriyê. Bes min dielimand her tiştî. Yanî xwarin û vexwarin û kirin û ji hev derxistin û giştik ez jê elimîm ha ana ez bîm ne ew bas ne elimîm tişkî. Min tiştek nedîbû. Xwedê jiyan xweş bû dimeşiya. Nana dîsa jî xweş bû û ev ev karê malê bû xwarin bû ev bû keskî me tune bû em tenê bûn. Xweş bû wele jiyan gelkî xweş bû. Belê. Yanî niha çend zarokê te hene? Zarokê min du keçik û sê lawik in. Her du keçik zewicî ne û lawik jî Ehmed zewicî yê li Nemsayê ve sal û mehek du meh. Pîroka wî cemala bavê xwe carna tê ceme carna dirê û Ocalan jî serokê belediya Qêrewan e, xort e û Mîran e. Hûn dibînin. Mîran jî ê herî biçûk di malê de. Ê biçûk e Mîran. Lawikê me yê biçûk e. Ew ê herî delalî. Erê delalî belê zarok e biçûçik e Mîran e. Belê. Yadê niha te piştî te tizewicî te got ew kar nekir ewqas. Lê beriya ku em dest bi bernameya xwe bikin te behsa çêlek jî kir yanî ino heywanê te jî hene. Eh ji ana heywanê min hene. Belê. Heywanê min hene carna çar çêlek carna sisê carna di do ana haliyen di do yê. Em xwedî dikin em ji hev derdixin em ji xwe re bikin qencî dikin em difiroşin. Em dora me valayê îsal di sê sal hebkî mehlê em derdixin van derana wexta newa bi ê min. Wexta çêre jî hebe çêre yî. Îja elhemdulillah va Xwedê xêra xwe dayî. Îja wexta çêre bû me dibir. Erê em xwedî dikin welle em vê xwedî nakin. Çawa wan xwedî dike? Em wan girê didin û em êmê wan ava wan û em xaniyê wan paqij dikin heşe rojna we. Ez bavê wan wan dirxwe ser avê ji min riyana û ez ê jî her tiştî xelas kim û em ji wan êm dikirin û sibê didoşim êvarî didoşim û hema ji mir biv girê dibîne li cem avê ya êmê wan hazir dike heya ez her tiştî xelas dikim û a em werê dikim bavê wan misaedayî û mir werê yanî hema ji mir biv ser avê û bîne hinda xanî û ez jî di hundir di û ez çeka li xwe dikim xwe dixeyirînim erê û ez karê xwe dikim û em xelas dikin û ez têm hundir jî û ê min dibîne jî dibê ev kara nekiriye. Ê edî em nekin nabe. Ê milkê me tune yê hindik e û em ji xwe karê xwe dikin. Em dên bera serî saxî be û bera jiyan xweş bimeşe û bera dinya silamet be û ê her kesa sax be û ê me sax be wê biqede. Yek neke jî naxwe ha. Erê we yanî meîşet jî zor bûye. Belê. Gelekî zor bûye. Ya dî niha hewşa te jî fireh e, xweş e. Tu carna jî ji xwe tiştî naçîne di hewşa xwe de. Belê hewşa me erê giştdar e. Evê dera jî hewşa mala apê wan e. Dînemê me heye, em bin mala apê wan ê dijî. Em ê ji xwe tişkî biçînin ji xwarinê xwe re. Payîzî be, havîn be. Em ji xwe tişt nadiçînin, derdikeve hinek lazim bin bidin wan, em ji xwe re bixwin. Tiştê jê çêdibe, vana jî dar in. Ciyê dara çênabe gelekî. Bavê wan xibreta wî dara heye her tiştî tê dike. Ê min wele ez bêz xibreta xwe dara wan dikim ez nakim. Bes ew ji dara hez dike. Bes bexçe ez ji xwe re tişmişta çê dikim. Alî min tişkî bikin min şarekê vir di wê de ez ji xwe re diçînim. Ez ji xwe re we ez dibê ji woz nerim cem kesekî. Erê mala apê wan wan giş çê dikin. Û em nabên teqsîr nakin jî. Yanî nabên neyênê. Ê bes hema wexta tiştê me re ji hev xweş. Belê hema wextê me re tiştê bi tava xwe bike û jê ji xwe rastî xweş e. Hema ji cem me re bi baş. Belê. Niha tu wek çi diçîne? Xwedê cercîr bi, piçikek pelem biçîne ji xwarina xwe rê, wextay be'canê sor hebek be'canê sor ki çêdibin, hine xiyar çêdibin, xudrê malê be'canê reş bin, hesab hema tiştê. Miloxî ez çêdikim xweş helal bê, belkî qiyametê dinyê jê dixwin. Miloxî ez wir didim, cemê çêdibê û ez didim. Yanî kî dibe bi hacet ez didim. Erê wele ana înşaellah biv havîn û eman sax va te mal nas kir. Miloxiya min çê bibe xêr gunê min siyê te dê. Tu û hevala din werin ez ê bidim we. Ez didim. Gelekî spas. Bi Xwedê didim her kes hat bên bera jê bixwin. Me ji bîr nekir em ê werin bibin. Înşaellah hûn ji bîra nekin. Em jî pir jê hez dikin yanî xwarina herî xweş. Û a şîn xweş e. A şîn xweş a eşq ne gelekî ez ez eşq dikim hinekî bes ne gelekî bes a şîn xweş e. Saeta te xweş. Wê çaxê çêv wer bivin. Gelekî spas inşallah hewê de ma hene di bala me di ma ji xwe me werin. Werin inşallah dinya selamet bê û xweşî bê û werin bibin ji xwe re. Erê ma Xwedê ya Rabbî erê wele inşallah ya Rabbî. Tenê em jî bendene ku piçekî baran bê. Elhemdulillah wele baran van ha hat baran hat elhemdulillah Xwedê xêra xwe da xweş e. Belê. Ya de niha em behsa tiştî ser dista te ji xwe re nekiriye. Mesela wek tentene. Na wala tentene min çê nekirî. Na na tentene min çê nekirî bes karê malê çi bê. Na tiştê wir rê min nekiriyê şoxlê ser desta na. Bes karê malê çi bi ji hev derxistin û kirin û paqijkirin û ev yanî. Livînê xwe tiştê xwe ez çêkim ez girêdim ne lihêf. Be'lî dikaya doşek tişt min dest dabû tişkî yanî xwesiyam rehma Xwedê lê muellima dinkişî. Digot tu vek û tu çêk ji bo tu bielimî ji ana ez ji xwe dibêm baş bû ji min re wiha digot. Gi wê çêkira min lê bineriya min nizanîbû. Belê. Ew tişt gi mere jî bi destê xwe nekir vala. Digot ehwa bik ehwa bikî ê xebera wê bû ha. Ana ez tim dibêm em jê elimî. Ana tu belîfê xwe û lihêfê xwe wan giştî. Lihêf ez nizanim bideribînim. Hîn te çênekî. Na lihêf naa. Bes do şek û dikaye û tişt û ah vana û giştik ez xwe çi dikim. Bes ne vana vana êmek besêne na. Belê. Bes tiştê wekî dikişî em ji xwe çê dikin belê. Bes heta te xweş bo baş jî erê te kar. Em nekiribû na. Destê min şil û kul dane. Li te dimînin, tu dibî heywanê me heyî, me çawa hevdû dî, me çilo hevdû dî, ê ya dê min got dinya ne wek hev ê. Her kesê ji xwe re sax bê yanî ev êk milk hebê û ê hebûn hebê nakin. Bes elhemdulillah em ne mihtacin em dikin û em ne mihtacin. Belê. Rastê tiştê ku mere jî bike bi xwe yanî xweş e. E rast e. Û nema sebra mere ji tê mere rûnê. Ana yanî inu çêleka min tune ba ez ê li ku rûnêm. Derketina min got tune yê. Wacibekî dirûrî ez ê herim serdanekê em hevdû li derkê bibînin dûr ji van dere ezayake tiştekê be jê pê ka ez ê herim li ku rûnêm yanî. Ev icbarî ne dirûrîyak bi tu nare. Ew rê. Belê. Niha em bêjin keçê te ew jî yanî ez bawer im wê wek te bin. Keçê min xwendinê xwe kirin. Xwendinê xwe kirin. Ahîn zîraa xwend û zewicî û Eyhan edeb Frensî sala ewil xelas kir ket a di de zewicî. Weqifand û çû Kurdistanê ana ew zilamê xwe zarokê xwe. Ehmed çavên bir ji heya niha xwend û hew. Piştî zewicî wan derket Nemsa bav sal û tiştek. Ocalan neh sent. Bes zarokê me xwendin her du keçika xwendinê xwe kirin bes Eyhan xelas nekir. Zewicî û çû zarokê çêbûn çû Kurdistanê. Bes ê ahîn xelas kir. Dikare vegere xwendina xwe temam Erê kar ê ma zarok çêbûn wa lê ma hat û zarok jî lewkêyan hebûyî neh deh salî heft heşt salî yanî ha. An ji vê hewî. Xwedê wan ji te bihêlî yan. Sax be Xwedê we bistirîne sax. Hede gotinek te herî dawî hebe tu ji me re bêjî berî ku em bernameya xwe bikin. Walla ez bêm hema îşallah dinya silamet bê û her kes sax bû û rehet bê û em giş rehet bin û Xwedê Teala însan bistirîne ji her tiştî û ez qurbana Xwedê bim a me re ha jê tune hema do êvarî ka çi hal bû ez qurbana Xwedê bim ew zilzal ya Rebbî Ê ya Rebbî dinya silamet bê û hûn sax bin, saeta we xweş bê û serkeftin ji we re bê û ji me gişa re bê û ev yanî ev mekazê bê biçe. Gelekî spas yadê saeta te jî xweş be. Sax be Xwedê we bisirîn yadê. Sax be. Bînerên me ji xwe niha jî em gihaştin kêliyên dawî ji bernameya xwe. Rastî me pir tiştên xwe ji dayika xwe nas kir. Rast e lê weko dibêjin yanî karên berê jî nekirine yan em bêjin beriya ku Bi zewce kar nekiriye lê karîbû him bite'ebe yan em bêjin xwe elimandî gelek tiştan. Ev tişt pir tiştîn tiştên xweş gi jiyana me re derbas dibe. Yanî rast ku me re jî kar neke lê xweş e ku me re xwe bite'ebîne ji bo nav fêr bibe. Niha jî em digihin dawiya xeleka xwe ji bo nav vê hefteyê tavê keliyan hê ji we re dibêjin bi xatirê we.